Têbîniyekî biçûk ez dixwazim bi hevala re parve bikim. Armanca vî festîvalê, armanca festîvala weke jî çand û rengê gelan derxistina ortê. Em çanda xwe yê kevin, çanda xwe yê tûras derxin ortê, ser koka xwe ji nû de xwe ava bikin. Hozan Mizgîn, Gurbet Aydin, bi nasnameya xwe ya hunermendî Hozan Mizgîn jî tê naskirin. Di sala 1962 yan de li gundê Bilyadera Batmanê hate dinê. Beriya derbeya leşkerî ya 12 Eylûlê derbasî Ewropayê bû û ji kar û xebatên hunerê re pêşengî kir. Mizgîn ku di sala 1983 yan de ji bo xwe birêxistin bike di qada hunerê de şandin Ewropayê. Di damezrandina Hunerkom û Yekîtiya Jinên Kurd ên Welatparêz de cih girt. Mizgîn bi kesayet û helwesta xwe ya şoreşgerî dihêle ku gelek jinên derdora xwe li dijî zext û êrişan serî hildin û beşdarî têkoşîna azadiyê bibin. Mizgîn piştî ku demeke dirêj li Ewropayê dixebite, piştre derbasî Kurdistanê dibe û li navçeya Tetwan a Bedlîsê beşdarî xebatên xwe dibe. Ji bo xwe bigihîne jinan û ji holê rakirina desthilatdariya pergala serdest a mêr a li ser jinê, xebatên xwe hembêz dike. Ji bo ku dem bi dem xwe bigihîne jinan, çarşefa reş li xwe dike û li taxan civînan li dar dixe. Hozan Mizgîn 11 Gulana 1992 yan de li bejahiya Tatwanê di encama şerekî bi artêşa Tirk de heta guleya xwe ya dawî şer kir û tevî nava kerwanên şehîdên nemir bû. Jina ku şoreş û hunerê di nava xwe de dihewîne. Navê min Evîn Bîlal e, dengbêj im ji herêma Efrînê me. Bi rastî ev mehrecana duyemîn yê arkêş tên derxistin îro di 11 Gulanê de. Bi rastî 11 Gulanê dîrokekî herî pîroz e cem tevahî gelê Kurd, bi taybet jî jina Kurd, jina hunermend, jina dengbêj. Ji ber roja şehadeta heval Mizgîn e, hunermend Mizgîn e. Zaten mehrecan yê duyemîn e, gelek hûn beşdar bîne li ser astê Bakur Rojhilatê Sûriyê. Mehrecan salane tê lidarxistin ji bo berhem hîn bêhtir pêş bikevin. Her komek li ser xwe bixebitê, her salekê beşdarbûn çêbibe. Beşdarbûnên cuda cuda tên çêkirin jî, wek mêvan ji dervayê Rojava jî tevlê dibin. Lê ema wek hunermendê Rojava wek kom hazir dibin, ferdî nayên beşdarkirin. Her komek stranekî neh çêdike û stranên folklorî dikarê bistrê di mehrecanê de. Zaten em jî îro wek vekirina mehrecanê 11 Gulanê de roja şehadeta Heval Mizgîn û hemû şehîdên tevçand em pîroz dikin. Em bi wan bi bîr tînin. Em dibêjin ne tenê bi stranên xwe ew di nav me de ne. Ew em dibêjin wek fîzîkî jî di nav me de ne ji ber îro nifşekî derketî li ser riya wan şehîdan dimeşin. Huner jî bêhtir bêhtir pêş dikeve. Zaten jî em serkeftinê ji hemû komên ku beşdar bûn dixwazin û em bi hêvî ne ku sala bê sala azadiya Rêber Apo bê. Bêkes Êdariyê, endamê Komîta Amadekar a Mehrecana Duyemîn a Orkêş û endamê Tevgera Hunera Çand û Çanda Demokratîk û endamê Hunergeha Welat im. Bi rastî jî ev piştî 2017 de ev sala yekemîn û Mehrecana Duyemîn a Orkêş tê çêkirin. Di bin slogan de bi dengê pîroz şoreş ava dibin. Ev festîval taybetmendî ku êna heye bîranîna û diyarkirina ji bo şehîdê Tevçadê di şexsê Şehîd Mizgîn de û hevalê wêna Şehîd Sefqan û Serhed û Delîla û bi dehan şehîdên çand û huner. أتينا نشارككم هذا الفرح الصرح العظيم. نتمنى أنه كل سنة يلتمون الشعوب وتصير أخوة الشعوب ونظل إيد واحدة، والله ينصرنا على أعداء هذا الوطن والذي يفرقون بيناتنا. احنا ما بتفرق بين لا سرياني ولا أشوري ولا كردي ولا عربي، احنا كنا من قديم الزمان عايشين بهذا الوطن أخوة. قربان.